Em ji bo avakirina jiyaneke wekhev û azad li qadan kom dibin. Silopî, dîrok heftê adarê saet 12 cih qada Newrozê. Akdeniz, dîrok heftê adarê saet 14 cih qada Parka Aşitiyê. Amer, dîrok heştê adarê saet 11 cih qada îstasyonê. Êlih, dîrok heştê adarê saet 11 cih Parka heştê adarê. Nisêbîn, dîrok heştê adarê saet 12 cih qada Newrozê. Edene, dîrok heştê adarê saet 14 cih qada îstasyonê ya Urmumcu. Dêrsim, dîrok heştê adarê saet 12 cih qada Seyit Rıza. İstanbul, dîrok heştê adarê saet 13 cih İskeleya Kadıköy'ê. Wan, dîrok nehê adarê saet 11 cih Parka Musa Anter. Em li dijî qirkirina jinan bi felsefeya jin jiyan azadî serî hildidin û ber bi azadî vedimeşin.